Tora Sûriyê mafê mirovan bi belge kuştina nêzîkî 1000 karker di warê mirovî da ji destpêka şoreşa Sûrî de sala 2011 da ta niha li ser destê rejima Esed û Rûsya belav kiriye. Bibûneya derbasbûna 3 salan li ser armanckirina karwaneka alîkariyên mirovî li gundewarê Helebê ji aliyê rejima Sûrî û Rûsî ve. Raportek belav kir û têda daxwaz ji netewên yekgirtî kir ku şopandina vê dosyê de berdewam bê û encamdarên vê êrişa hovane jî werne sizadan. Tora Sûriyê mafê mirovan di heman raporta xwe de amarên binpêkirina ku derheqê karmendê di warê mirovî de ji aliyê rejima Esed û Rûsya ve hatiye kirin, aşkere kiriye ku ji adara sala 2011 da ta bîstê vê mehê 979 karmend di warê mirovî de hatine kuştin, ji wê hejmarê 882 karmend li ser destê rejimê. 97 kesê din jî ji aliyê Rûsya ve hatine kuştin. Tora navhatî di raporta xwe de dazanîn ku ji bilî kuştina karmendan, proseyên girtin û rivandinê ji derheqê wan da û ew kesên dixwastin di warê mirovî de kar bikin ji aliyê rejimê û Rûsyê ve hatine encamdan. Tora Sûriyê mafê mirovan di raporta xwe de got jî ku ne tenê rejima Esed hejmarek dever yên cuda cuda li Sûrî dorpêş kiribû, her wiha rêgirî li rêxistinên mirovî û yên xwecihî û navdewletî û qedexekirina wan jî dikir ku rê nedida wan rêxistinan ku alîkariyên mirovî derbasî wan deverê dorpêşkirî bibe, serbarê armanckirina navend û avahiyên tunduristî û pizîşkî li heman deveran.